Parîsê ew jî perçakî vê qoploya 15 Sibatê bû. Kesê vê 15 Sibatê vê qoployê li ser serokê Kurda çêkir em wan qenamîş dikin. Aneka jî Aneka jî em bi çi beklemîş dikin? Em dayik in. Tu bikî nekî dûgiyê me carna em dixwazin vê dûgiyê her serî. Ferz bike vê pêvajoyê dest pê kir me spasiya wan jî kir. Me got kesê destê xwe di binê vî kevirî xe fiçkî xwe ya xwe bi vê avê werke vê qetil û qutilê bide seknandin li ser birêz Ocalan Em ê ji wan re spêskariya xwe bikin, em ê ji wan re minê kar bin. Ha, şehîdê me, xaniyê me yê şewîtiyê, tehda li me bûye nayê dewsa xwe. Feqet gava me re destê xwe dibine kevirkî xewê mitreq tehdayê li me were. Em ji bo 15 Şubatê em dibên vê pêvajoyê dest pê kirine, bira ew jî wek mizgînîkî, weke hediyekî, weke çîkekî bidin me dayika di vî 15 Şubatê de bira gava xwe bavêjin. Vayê dere 27 ê Şubatê dike sala pêvajoyê. Em viya dîsan ba dewleta Tirkiye dikin. Hege em na şî taştê ne ew şîv in. Bira qet meraqa nexwe. Îro li Sûriye dixin ew ê sibê li wan jî xe, li Îranê xe wê sira wî jî were. Bira qet xwe vir de wir de nede. Ew jî zane. Miletî wî jî zane. Ew bi xwe beqan meqanî wî gizane ana qurban. Em dîsa ba dikin bira vê pêvajoyê sabote neke, bira ji şehîdê me rxwedî derê, bira ji gedê me yê zîndana rxwedî derê, bira me birêz Ocalan bi seroktayî Kurda qebûl kiriye, em dîsa viya qebûl dikin, bira birêz Ocalan berde, hege karibe vê pêvajoyê bimeşîne. Em ê ba wî kin. Ka em ê wî di hundirkê xin, em ê dest û nigê wî girê jî nadin. Ê me girêdaye, ê wî ne girêdaye. Hege wî karibû pêvajo da meşandin. Hege wî karibû karekî jî ji mala xwe kir, em ber cezayê xwe sekinîne. Dîsa serokê Kurda, serokê me ji fikr û ramanê xwe di nava her çare dîwara de, nava pişt heft derya de dîsa dide meşandin. Gedê me yê zîndana bi yek dengekî pêvajoya wan pê re ye, dengê wan pê re ye didin meşandin. Em dîsa dibêjin dewletê navnetewî jî tiliya wan tê de ye, bira tiliya xwe bikişînin, bira vê pêvajoya me sabote nekin.